Amadekariyên darxistina rûniştina yekem ya Encumena Gel ya Sûriyeyê tê kirin. Piştî ku demekê hate paşxistin, niha para Serokkomariyê endamên encumenê ku 70 kes e îro dê destnîşan kirin. Herwiha roja rûniştina yekem jî dê were diyarkirin. Sebaret bi van zanyariyên ku zêde em werbigirin Solîn Mihemed Nûçegiyan Rûdaw li ber parlemanê Sûriyê li gel me ye. Solîn, di lîsta Ehmed Şer ya 70 kesî de kî cih digirin? Dema te baş bê Sîma min niha li gel parlemana Sûriyê ne ku tê niha yek demjimêrê li pêşiya me wê ew navê ji aliyê para Serokkomariya Sûriyê wê werine ragihandin ew heftê nav wê nûnertiya gelek parêzgehên Sûriyê bikin. Lê nûçeyeke nexweş heye ji bo Kurda, surprîzeke nexweş e ku texmîna Kurda gelek hebû ji bo navên wa û nûnertiya wa di Encûmena Gel de lê belê li gorî zanyariyên me yê taybet ji Encûmena Gel ya Sûriyê ku du kes tenê wê niha werine ragihandin di lîsta Serokkomariya Sûriyê de wate ew du nav in. Ji bo her du nava jî ez ji we re ragihênim li gorî zanyariyên min yên taybet navê yekê ew e Doktor Ebdulhekîm Beşar e ku ew endamê Ofîsa Siyasî ya PDKS ye û navê di du jî Mustefa Ebdê ye. Ew di şanda Serokatiya Sûriyeyê de cihê xwe digirt. Li gorî zanyariya ku ev her du nav di lîsta Serokkomariya Sûriyeyê de ne. Heger em behsa navê dî bikin wê ji hemû nûnertiya hemû parêzgeha parêzgehên Sûriyeyê bikin. Wate ev e rêjeya Kurdan di hundirûyê Encûmena Gel ya Sûriyê de nakeve çar yan pênc ji sedî bi tevahî ew navên ku nûnertiya herêmên Kurdan dikin yan jî navçeyên Sûriyê dikin. Heger em behsê jî bikin ku du tişt niha li pêşiya Parlemana Sûriyê ne yek jê ku wê kesek were destnîşankirin ji parêzgeha Idlibê ji Cisrê Şixûr ji ber ku yekî jiyana xwe ji dest dabû wate ew wê heyek hilbijartin çêbê ji bo wê endamî û ya di dova jî wê were ragihandin ku rûniştina yekem yan civata yekem ya endamê parlemana Sûriyê wê kengî bê wate ew li gorî zanyariya heftiya bê wê ew civat bê wê tê de sûnd were xwarin ji aliyê endamê parlemana Sûriyê. Ji bo wê ew heftê nav ku du nav tenê ne ji nava Kurda wên ha werine ragihandin û heger em behsê bikin wate ew hejmara Kurda heme di nava Encûmena Gel ya Sûriyê de dibin 11 kes, neh kes beriya niha ji bi aliyê yan diriya hilbijartinan hatibû destnîşankirin ku çar li Hesekê, yek ji Kobanê, sê ji bo Efrînê, yek ji bo Sifêra ji parêzgeha Helebê, di do jî niha di lîsta Serokkomarê Sûriyê de ne Sîma. Belê gelek spas dikim Solîn. Solîn Mihemed nûçegihana Rûdaw li Demeşqê li gel me bû.